هجان هم بخير بين د فيديو اكي دي تردا دي سنة ام بهفرنا از خوشيوش بود خوازم ام دست بي بكن نا ام د درس خوي يكم دن دوانه خوي يكم اوجي لسر دازانينا امورين کار کرنه ام حتاني به كاشه هاتبون مهر شتمپل ام حتاني برا هاتبون ما افنا پیشاندا بو نامه درباسی امورين دیتر ببن از حز دکم بان امورین مایجی دوی ویدیوی ده همیاب داوی بینم اگر دمامه پر دریج بکه امدیسا بکن دبش لبله از حز دکم دبش اکیده وناب داوی بینم نه اف امورا وکی هن دوی ویدیوی ده جید بینن اف بخوا وینا راست که تشتی کو وکری کاری کو ولسر وینا کری وی کاری شونوتینه لبله لگل وینا اموره کی دیتر هیا اف اموره جی وینا بخوا خراب دکه آنکو مجوکی دکه گلک جارا هون دخوازن دو وینه یکی دا دورک جی مجوکی خویا بکی و چاخی ونه وی اموره بکار بین ام پیشان بدن ام وینه یکی پیشان بدن وی برادری عادل امی ویادی سه پیشان بدن جبر کالیتا وینه باش از ودکم پر evnan har tu karit vrada nake jber ev amure rast keteni lebele ev em ser rastkirinin wena ve bijerke wena jori heneki diye mazın bikin le temaşa bikin mijoki kirjboy ne naskirini az şun ve varım anji şun ve bim ev logoyaz haznakim xuya bikeminak هم هناكي دي پیش تا بدن از حز ناکم اف لوگویا دیار با بیرنگی خویا ناکی از وادارانا نخوازم اوقاسی زلال خویا بکن بلا دیار نبه کاتشیا و اف امورال گلویجی دیسا شونوتینه اون دورا بخوازن زلال بکن آنجی راست بکن لجوری صدی صدا دیسا شونوتینه کرم کن ببینن کارکی وها ایوه اموره ها نه اوه شون و آنین جی و مجوکی کرن جی گلک ریکی وی دیتر جی هنه ده فوتوشوپه ده گلک ریکی دی هنه لی فوتوشوپه و حسانی دانیه بردسته و داقانه هم بکاربن پرزو کاری خواه ببین وها هم درباسی اموره دیتر ببین لورا جبر هیا جبر سه جورا لورا بجی کرنا لورا از خوازم بیوینه بیرنگی جبر محمو جبر لی چما سپی خویاده که ناشونا دورا کو مجبری سپیه جبر اف وینه کنها ام لسر کار دکم بخوا وکی زمین هاتیه دست نشان کرن لورا دنویسه و آلمانی دنویسه دبیجه اف زمینه evvene zemine. Eğer em vekiliyle ser rakın, ji zemin bune derdikeve. Lebele beriya ku em jê bibin, divê em vekiliyle rakın. Eğer me ev kilîl rakir, û me jê bir, temaşa bikin, ev deqên reş û spî derdikevnê belek. Deqê belek tê çi wateyê, di hemî bernameya de, tê vê wateyê ku zemînê vira tune. Eğer hûn vî wêneyî eksportiyerim bikin, export bikin, yani der bikin, amcam şimdi vira tomar bikin, export bikin, livra un vaki PNG kayıt bikin, ev PNG ji wêneyê derdorê wî biriye, bi çi rengî ve amade kiribe di wê tabaqeyê de, bu rengî dide derve, wî wêneyê. Ji ber vêna ev deqên belek, ev zemînê belek, dema we dît, hûnê bizanibin li vira tiştek tune. Ev der vala. Le eğer spî xuya bike wê çaxê zemîn spî ye. Em şûn vetên ev der kilîla wê sera em jê dibin spî ye. Wê çaxê dema we tomar kir wekî PNG ev derê dîsa spî derkevê. Lê belê taybetmendiya
belgeya PNG bixwe wêneyên birî derdorê wa birî ev ne PNG mesela ev jî PNG derdorê wana birî hûn dikarin vana dema hûn di webê de di internetê de deverekî de vawêne deyîne ser deverekî dîtir li ser rûdine ji ber ku PNG ya ez nikarim ew bikim tomar ez vekim ketne ku derê de wêne grafik vana ancem her ser proje YouTube vana öneme ez ê vayê PNG vira benim texim bername lê binerin wekî hûn dibînin min ev wêne ji internetê daxist lê belgeya wê li jorê binerin PNG din vîsê dirêjeka wê ev dirêjeka wêne ya bala xwe bidine ser JPG, PNG, PSD çi ye hûn çi dixwazin an jî ew tam çi belgeye hûnê wêna bibînin ez niha veya berdewam bikim ev wêne em ê jê bibin em ku derê dixwazin em ê wek em bira dixwazin jê bibin niha ev jêbirka me li jorê vebijêrkên wê hene serrastkirinên wê an jî vebijêrkên wê hene ez dixwazim kêm jê bibe awha hindik ez dixwazim hişk jê bibe ez ev firçe bû ji bîr nekin ev heman firçe ji bo jêbirkê jî derbas dibe an jî têbkaranîn ez ê ya hişk bikar bînim xetê wêna sedî sed awha ev wiha jê dibe ya beriya wê piçekî nerm dikir derdorê wêne an jî keviyên wêna nerm bû niha ve hişk jê dibe dijwar jê dibe ez wiha bêjim niha gelek taybetmendiyê vê hene rastî hûn dikarin bi gelek cureya veya bikar bînin bi taybet ji bo birîna wêneya jî wê karê we bibîne awha mînak ez dixwazim bi giştî zengilê dêrê jî lê da tam wextê xwe de saet deha ez dixwazim vî zemînî vî rengî bi vê jêbirkê jê bibim hetanî ji wetê di birîna wêneya de hûn dikarin vêya bikar bînin gelek cureyê birîna wêneya hene ji xwe dersekî mewaneyekî me li ser wê jî em ê wêya jî bibînin lê belê niha ez vêya dixwazim werpêşanî we bidim ev bi jêbirkê jêbir û ez dixwazim zemînekî zemîn bila ev e bê ez dixwazim wî wêneyî dayînim ser vî em ê ser vêya ji xwe rawestin di waneyekî dîtir de lê ez niha ji ber ez mînaka jêbirkê pêşanî we didim temaşe bikin ew asmanê wê derê jê çû asmanekî dî hatiye em ê berdewam jê bibin em ê wêne mezin bikin em ê firça xwe piçûk bikin jêbirkê piçekî dî em ê herin ser li vira li ebeneyê de veya çalak bikin û vî rengî em ê jê bibin vî rengî em ê jê bibin bêguman ez bi lez çê dikim ez ser narawestim ji ber wê jî piçekî wiha dibe hûn dikarin xweştir taqî bikin azbûn awa wê zêde bibe hinekî ser rawestin hûn ê zû hîn bibin ev jêbirk bi vî rengî ye niha di nav jêbirkê de sê cureyên wê hene ev bi giştî jê dibe ez wiha bêjim sedî sed jê dibe hişk jê dibe ez piçekî mezin kim piçekî dî mezin kim awha jê dibe hişk çi dikeve ber jê dibe ev wekî meqes jî ji xwe waye ew nîşana meqes jî li ser e ev dîsa jêbirka bi sêr afsûn ez bêjim li gorî reng jê dibe awha spî hemî jê çû mil
جیچون اف در جیچو بوی رنگی رنگ چه رنگ هبه جید بی امنها وینه کاک عادل راکن جورا بلا خویانه کی از خوازم وی وینه ام زمین بونه جی درخینن از وینا اما رنگ گلک تبلی هم جبر وی افنا زیده بکیر نای راستی لدیسا جی ام بکار بینن سیر بکن بالا خو بدنه دیسا جی باش جید بی لگوری وی تبلی هویه دیسان باشا فروکام ما بتنی شون وارن و بردوام بکن و جبرک هنته geçtin. Hund dikarın tişne yani idil gori fantaziye xwe tişne dî bikin. Mînak ez di ebene de ez ê reng li virav cihê ku tu tiştekî ji xwe re bigire serê ez ê reng bigirime ser ebeneyekî reng bigirime serê û ez dixwazim bêya jî wek wêne li ser kar bikim ebene li vira rasterin dibêjê bi Almanîce nizanim zimanê dîtir çavê ez dixwazim veya qismekî beşekî jê bibim wekî mask bikarbînim an jî wekî ewk bikarbînim çawa bêjim ava wêneyê ku ez dixwazim wêne dijêr de ava bila tenê vira xuya bikî ez dixwazim ku tenê ew wêne xuya bikî mînak ew der xuya bikî ava hûn dikarin êdî vê jêbirkê ji bo gelek tişta bikarbînin wek maskê jî bikarbînin êdî ew dimêne ser hunera we em derbas dibin niha amûrekî dîtir belê ev ya dagirtinê ye bi Almanî Werkzeug dibêje ya ku hûn dadigirin reng dadigirin ev e gelekî giring e rastiye lê pir ez bi kar nayînim êdî hûn dimêne li ser pêwîstiya we jî lê amûrên giring in ez hûn çi karî dikin bikin dema hûn li ser renga kar dikin tiştekî dikin eger rasta xwe rasta rast li ser wêne karê we tune bê ebeneyekî xwe nû vekin ebeneyekî nû vekin li ser wê kar bikin em jiya yekem dest pê bikin ez veya jî wiha jê bibim mînak ez ji jorê ber bi jêrê ve ez carekê tenê pêçiya xwe didewsînim û ber bi jêr ve dikişînim ava reng li kêlekê binerin rengê me ev e ancem sor yani kesk jî dibe sor bila sor bê sorê şarabî em bêjin yemeyê ji jor ve ez ber bi jêr ve dikişînim û wiha reng derbas dibe efektekî xweş durist dibe bi rastî ji bo hûn bikarbin zû tişna bikin hûn dikarin vê amûrê bikarbînin min wekî ebeneyekî durist kiriye wêneyê xwe dayînin jora wê mînak wiha em dîsa biçin ser wî wêneyî em derbasî amûra xwe bibin dîsa hûn dikarin ji kêlekê ve jî heman tiştî bikin êdî hûn çawa bixwazin vî rengê jêrê û rengê jorê ji her du renga tiştekî derdixe binerin ava bawerim hûn tê geçtin dîsa şûn vebên kompîtera me giran dibe piçekî ji ber tomarên ev giştî giran dibe em dîsa şûn vebên û binerin kabê me çi bikin ez belê hûn bixwazin dagirin vî rengê sor li hemûyî belav bikin an jî vî deverekî cihê ku reng diyar e ez an jî em tişkî wiha bikin ez vira destnîşan bikim bi vê ya û ez ê dagirim bes ev dîsa li gorî reng dadigire
Şper ku rengek tenê nîne lora gorî reng dadigire rengê jêr wêna rengê binî ne baş e ez ebeneyekî nû vedikim an jî qatekî nû ez vedikim çê dikim û vî rengê em dagirin qata me binerim yek reng ji ber me ebeneyek nû çê kiribû û ya jêrî wê jî ji bo sê doya niha tiştekî serwêna nikarim bêjim ji ber belgeyekî sê do dibêjim sê de an jî dirayê de ji bo wanaya niha belgeyekî sê dê divêm çêkin û duwê de bikarbînin ev ji bo karê wê asayî hûn nikarin bikarbînin em derbasî amûrên dîtir bibin ev na ka em wêneyê xwe wêneyekî bînin ji me re wêne her tim pêwîstin wiha binêrin hûn bi vê amûrê dikarin rakêşin wêne bi xwe rakêşin em bêjin we ev e rakêşan lê we bi vê amûra berê jî me ji we re gotibû hûn dikarin rast bikin hûn dişên wiha rast bikin ez hinekî dî nêzik bikim ez dixwazim wiha piştî jor de bidim lê wextê hûn radikêşin bixwazin nexwazin jî mijokî dibe divê hûn bala hûn hey jî wê hebin bala xwe bidine serê jî wiha ez dixwazim rast bikim dîsa bila ew efekt nemîne ev na hişk e normal dîsa ew jî bi heman karî dibîne lê anîşkê wê nahişkin ev jî heman dewrê dibîne em dîsa rast dikin karê wê ya ev e di efekta de jî efektê wê jî hene di vira de efektê ku hûn bi rastî mijokî bikin efektê hûn reng bidinê efektê hûn xwar bikin bizîvirênin efektên wiha pir in cihê efekta de hene di vê derê de fîlter dibêjî em derbasî vê amûra dî bin ev jî ya ku reş û spî dike wisa çawa bêjim hinekî dî wêne zelal dike hûn dikarin bi van bi vê amûrê piçekî dîtir wêneyê xwe serrast bikin ez dîsa sera diçim spîtir bû ez carekî dî sera diçim spîtir bû bêhtir zelal dike ve dike spî dike hûn êdî li gorî wê gorî xwe hûnê pêda biçin em herin ser sera berê wekî dibêjin ev reş dike ne ku rengê reş lê dike lê piçekî dî wisa wêne tarî dike hûn dikarin mirovekî wekî reşika wek zinciyan jî lê bikin dîsa ez pêda biçim dîsa şûn vewerim amûra dîtir jî ez bawerim ev navê gelek karê we bibîne hûn dikarin pê taybet wêneyê mirovan li ser kar bikin wisa piçekî wekî heykela lê dike reş û spî dike û hişk dike wêne rengê wêne jê dibe û di heman demê de efektekî metalîk didîye de ev amûrana jî vî rengî ne ev na hûn dikarin ev amûra ya wek ya pênûsê ye di hemû bernamê dî de jî heye bi taybet di illûstratorê de jî ev amûra heye xal bi xal û êdî hûn dikarin wiha rast bikin hûn dikarin tişta pê çê bikin ez jê dibim carekî dî ez ê dest pê bikim mînak
بێگومان هونه بێژن چما خەتەوێ وەها قالنن me berê ji jwara gotibû ew li vebijêrkên jorê de hûn dikarin wêya rast bikin ew xetana nebin jî dibe yani ew xetana pir mînak ev bêxet jî ez karim çêkim xet ne şertin an jî ne pêwîstin mirov illa xeta çê bike wiha hûn dikarin bi vî rengî wêne destnîşan bikin û li vira form dinivîsî an jî fat jî wekî tebeqeyekî ye li vira cem ebene de jê biriye mira kiriye ez bawer ez vekim dîsa li vira jî fat heye eger ez fat bikar bînim li vira jî ser hevdû wekî ebeneyekî wekî qatekî dîtir durust dike bibûrin lê eger hûn form durust bikin form rastexo an jî rasterast ebeneyekî nû ve dike va form li vira form dido nivîsî got evna werê girtin yekser hûn dikarin reng bidinê efekt bidinê mînak ez dagirim reng dagirim an jî bibûrin ez ji vira jorê ez reng dagirim hûn dikarin bi vê pênûsê vaya rengê dîtir jî hene bêguman xwe her dibe rast awa bêjim awa hûn dikarin pê efekta çê bikin tiştê balkêş forma ez reng bidimê awa hûn bi vê pênûsê bêguman di îlüstratorê de bêhtir berferehtir mirov dikarê bikar bîne lê hûn di photoshopê de jî dikarin pê tişna bikin em binêrin birkaç derdikevî û ez va xetê kêlekê jê bibim mînak hûn bi pênûsê çi xetê durust bikin hûn dişên êdî wêya efekta bidinê de renga bidinê de ev hemû taybetmendî wêne yek jê kêm dike plus mînos wek bêjin kêm û zêdekirina wê heye yek jê serbest e wiha hûn pê de diçin li gorî dilê xwe hûn pê de diçin yek jê bibûrin yek jê bixwe eva gavadî me bikaranî bixwe xwe girover dike an jî wiha hûn çawa bixwazin tiştekî wiha derdikeve bi vî rengî ne êdî hûn dikarin vana li gorî pêwîstiya xwe bikar bînin em derbasî amûradî bin amûradî tekst de nivîsin nivîs di hemû karê photoshopê de ji bo we gelekî pêwîst e em karin nekî ser vêya rawestin em werin vira ez hez dikim blokekî nivîsê li vira durust bikim awa yekser photoshop bixwe nivîsekî digire vira ev nivîsa lorem ipsum ev nivîsekî standard e di hemû karê grafîkê de hemû karê evê de dikarê nivîsandinê de dikarê webê an jî înternetê de tekstekî wisa hazir didê we ji bo hûn bikarbin li ser kar bikin li vira vebijêrkên tekstê hene hûn dixwazin teksta we çendîn mezin bê an jî meziniya wê na lê di tekstê de herî baş photoshopê de hal vê derê cem vê sê deyê ve pencerekî dî heye pacekî dîtir heye vira de hemî tiştê derbarê tekstê de heye teksta me bila xwe her bê an rast bê îtalîk an rast li vê derê hûn kîja şêweyê nivîsê dixwazin bikar bînin ez mînak ez hez dikim li vira ser nivîsekê binivîsim Kurdistan şîrîne ez dixwazim vê sernivîsê bikar bînim li vira
بنرن کام کاربن چی بکن کیجا فونت کیجان شوی نویسه باشه او هم نویسه کی به عجبینن از خوازم نافبرا وانا نافبرا پیتان هنکی وک لورا دنویسه حتی دصدی های و کم جی نزیکی هفکرنی جی حتی صدی های کم صد بفیرنگی خویاده که و هری زیده دصد بفیرنگی خویاده که ایدی اون به چه جوره اون چه قاسی نافبرایت خوازم وکن ایدی او دستی واده بهتر سرنویس standart dibin wiha dibin lê slogan an jî duruşmên jêr nivîsê jî wiha navbera vekirî dibe bêhtirî xewsayet logoya de bêhtir bi rengî tê bikaranîn êdî ew girêdayî konsepta we ye girêdayî hizrê we ye li vir ez dixwazim qalim bê biçekî nivîs ez dixwazim xwar bê îtalîk bê ez dixwazim jêr wê xet bê از خوازم کلک جورا وینا اف ببی وکی لورا جانا نویسا ده جورا وانا تشتین نویسینه میناک از بدم از لورا یک بنویسم و از وی که جی بهلم گو هر آنیشکا جور آوها فی رنگیه از خوازم حمیب مزن بن شخب حمیب مزنن لی ایکو نمزن جی بنود کارن دما و ناب کارانی حمیب مزن بکن Lisa az tiştekî dî pêşanî bidim. Ew jî gelekî giring din tekstê Photoshopê de bi taybet. Ev nivîsa hazir hat. Ez dixwazim navbera van rêzikan zêde û kêm bê. Ka em wiha nikarin mezin bikin bêguman. Şaşa divêm bi vî rengî mezin bikin. Destnîşan bikin. Ez dixwazim ku navbera rêzê nivîsê sererast bikim. Niha 5 û 6 punkta خاله از خوازم کم هفته و دو نابری وکم از خوازم اوتوماتیک بکم خوب بلا اگر بکه یا استاندارد از خوازم 12 16 بی بلا اوها گیمش برکو مزنیا نویسه 30 پونکتا و نابرا ریزکان 16 گیمه از بکم 36 اوها اون دکارن ویال ور پیرنگی rast bikin gorî xwe. Ev jî font eger font taybetmendiyekî wê hebe li vira derdikeve qalin, zirav, xweher. Ew girêdayî va fonta ye. Tekst gelekî giring e di Photoshopê de ji ber dema hûn tiştekî karekî dikin ji were tekst pêwîst ez mînak bidim. Mînak ya müşteriyekî ez karim boy we pêşan bidim min îro 10 deqe wextê mixwar ez biwarim 10 deqeyekî de ez pêrim bijûr bûm ev nam durust kir lê binerin tekst tîpografî ez bêjim tîpografî di nexşesaziyê de gelekî giring e ji ber hûn dikarin tîpografî an jî tekstê bi şiklekî bi cûreyekî gelekî ciwan bicî bikin da bala kesan bikişîne bala mirova bikişîne belê tekst jî vî rengî ev na şêweyê wê ne tekst li pey hevdû li ser hevdû navayê vala vî rengî hûn dikarin vana ji bo xwe test bikin biceribînin li vira dîsa ew hene remzên wekî mişka kompîterê hene ev normal karê mişkê dibînin tiştekî taybet nîne li jorê ev jî heman karî dibîne ev na rakêşan fonksiyonayê rakêşanê heye lê ev mişkana jî heman karî dibînin ev jî mişkê kompîterê ne her du amûra herî zêde hûn bi kar bênin rastî ev e ez naxwazim yekek li ser hemiye rawestim lê hûn dikarin cem xwe jî taqî bikin bi kar bînin ev e çaranîşk serrastkirinê dema we pêk anî we yek durust kir her dever ve dibe li jorê vebijêrkler dikevin li vê derê vebijêrk hene ez hinekî ji we re pêşan bidim li vir hene hûn dixwazin çil vira bikin yanî bawer bikin hemî karê grafîkê hema bêje ser vê dimeşê
لی د فوتوشوپ ده از دوا برنامه دیتر ده بچکی دی جدای نه چما در دوره و رش بو نوای والا جبر گل جوری ما وسا چکریه در دوره و نه ام راکن بلا در دوره خویانه که از خوازم نوای رنگین به بی رنگی از دسته خودم سر آلته و بی رنگی راد کشم kopya kidi yeke diş berdigrim و از ویژی رنگی دیدمه رنگی وها رنگی وها دمه از خوازم گلوور چه بکم گلوور serbest بی از دستی خوناد به تدوری هر راد کشم serbest از چه آبردم و یوسا بمینی لی از خوازم گلووره کی her şaralıyor yani bu güçlü rast. Ve çağız peçi ha denim servet tirajore ya klavye ve ha groverek sabit dert kebi. Ve evne her dul ser hevdul dürüst kirna. Normal otomatik ebene eki çediki. Lemin dest nişan kiriye jberveci her diyal ser hevdul çediki. Demaku ez veya dest nişan bikim öl ser çediki. Ez dve dest nişan nekim. Naha dest nişan nekiri be ve ebene eki di dürüst ki. Lebinerin ebene eki dua. لگو دست نشان کری به لسر وی درست که. افجیب همان شوی در دوره وینا ام جیب بن و نواینا ام داگرم. اوه سیانیشک اوجی به همان شوی من دست نشان کرد و تشتک ناوی. اوه شش آنیشک ancak sterk der bas sterk min ew berê pênc sterk dest nîşan kiriye ji ber wê ez bawerim li vira pênc din vîsê me di îlustratörê de ew pêşan dabû ala Kurdistanê li vira jî hûn dikarin ala Kurdistanê durust bikin an jî rojê durust bikin lê serrastî wê na êdî hûn bi xwe divê lê binerin ev jî roja ala Kurdistanê hûn dikarin ji bo xwe renk bidne, zer bikin, ama vê rengî. Ji xwe ew tam naverasta wê ye, ji bîst û yek tîreja pêk tê. Hûn pêçiya xwe tenê carekê dema ev amûr destnîşan kir carekê li ser vê şaşeyê bidin edi ev derdikevin pêşûnê li gorî vê jî rast kin. Sadî çil û heft ez vê bikim sadî pêncî bila tîrêj nîv û nava wê jî nîv bê. Aha. Ev xeta asayî û xetekî dikarin ji bo xwe pîrengî çê bikin. Hêjayan gavadî kompîtergiran bû ji ber wê min girt û ji nû re vekir. Em berdewam bikin. Em gişt bûne amûra ku wêneyan an jî wêneyên hazir, remzên hazir ji bo we bicî dike. Li jorê piştî ku we ev çalak kir ev amûra li jorê vebijêrk hene. Di va vebijêrka de tiştên hazirê berdest hene. Hûnê vana ji bo xwe bikar bînin. Mînak dar hene. Ez yek carê pêl şaşeyê dikim pêçiya xwe ew dikim ez 500 piksel dinivîsim bila hinekî mezin bê. Bi vî rengî tê. Dema ku tê spiya ji ber wê em dikarin reng bidinê. Biçek dema ez wana tênim giran dibe. Li vira reng em ê bidin. Me sor kir. Dar sor nabe lê me sor kir tiş nabe. Li vira hûn dikarin vê amûra dagirtinê ji rengê wê dagirin lê ez ji vir rengê wê diyar dikim. Wiha ajalekî em bênin em şêr bênin dîsa bila 500 bê piksel vî rengî rengê şêr bila rengekî bidinê de bila nêzîkî qehweyî bê wiha rengekî bidine şêr. Hûn dikarin van amûrana
به هزارا به میلیونا زیده بکن جی اینترنت داخلش خورا اونا همو حاضر هنه میلیونا امرم ویرنگی حاضر هنه و گله هم تکارن و هاجی بکن نم پیچیا خداین سر سر شاشه جاره که پیلکن گوری و دبکو باشتر بی راست بی گلک بکیشه هم گله جی سور بکن بلا گلامه سور بی آها وانا هون atışlarına karım şu kadar karbin. Minak pırın. Geçti hene. İşte balkeş hene. Karım şu hop karbin. Böyle. Eve dest bigişti jboy guhartına anji birinu anina şaşe on cek lek hardıkın karın gori hop buharın. Evna bu taybet boy demam bi dest tişna binaxşinin giringa. Ev jî rojika an jî ya mezin dike virengi. Un pel altı bikin piçuk dike eksi dinvîse an jî minus dinvîse vakit bejin. Divê derê de hemû remz hene. Hûn dikarin li vira hineka jê derxînin, hineka tevlî bikin. Tiştin ê veşartî hene hûn dikarin wana dîsa bigirine serê. من یه پیوست همی پیشانی ودان تشتگید ورادا و شرطی نمایه اون شخو ورا جه رنگا تشتکی گود ناف امورا دز ویگا و جوارا بیجم نما بخیر درسا خوی دیتر پلا ابنه دو ورادا وکی هند بینن از امل سر ابنه راوستن ابنه گلکی گرنگن امل سر وی راوستن او زیده دریج ناکی پاشی دیمه در باسی شێوازên پلیان ئەفەکت و ستایل و tiştê wana bibin. Demekî xweş were dixwazim hêvîdarim vîdeo bidilêwe bin eger we eciban dibe beecibînin bibine abone daxine vîdeoyê dîtir dema hatine weşandin hûn bêne agahdar kirin demekî xweş were dixwazim her serkeftî bin. Bixêr biçin.